Mamoste Meyada Ebdî di Fakulteya Wêje û Zanistên Civakî beşa wêjeya Kurdî ez didim li wê de li Zanîngeha Rojava. Wek cejna zimanê Kurdî 15 Gulanî em şahiyekî ew dikin. Xwendekar xwendekar vê rojê bi coşeke mezin û bi kêfxweşî vê rojê pîroz dikin. Mamoste, xwendekar, her her kesê ku li zimanê xwe xwedî derketiye vê rojê pîroz dike. Wek dibînin erkekî ser milê we li zimanê xwe xwedî derkevin û nasnameya xwe û hebûna xwe jî xwedî derkevin. Ez vê rojê li hemû karmend, xwendekar, li hemî miletê xwe, li miletê xwe yê Kurd li tevayê cîhanê pîroz dikim û ez dixwazim yanî nameyekî ji war bêjim her kes divê li zimanê xwe û çanda xwe vegere û xwedî lê derkeve. Çi astê be, di çi warî de kar bike ji bo vî zimanî pêş bixe û kar bike û vî zimanî bigihîne asta cîhanê. Yanî em zanin netewa her her miletekî netewekî bi zimanê xwe tê naskirin. Dema Kurd li zimanê xwe xwedî derkevin wê zimanê wan jî bigihê astekî pêşketî. Wê li cîhanê bêhtir bela bibe, wê bêhtir miletê Kurd bên naskirin ku ev bi sedê sala, bi hezarê sala ked kirine û xebat kirine û hêjan yanî bibin netewekî serbixwe. Dema ku li zimanê xwe xwedî dernekevin wê xwe jî winda bikin nasnameya bikin. Ca erkekî netewî dikeve ser milê wan de ku li zimanê xwe xwedî derkevin bi çi warî bi, di çi astê de bi, di çi zehmetiya bi divê xwedî li zimanê xwe derkevin û li netewa xwe ji ber hebûna xwe biparêzin. Navê me Ehmed Yûsif, xwendekarê Zanîngeha Rojava. Ji destpêka Şoreşa Rojava ve gelek gav di aliyê zimanê Kurdî de hatin avêtin. Meselen zimanê ku ziman bi rastî jî di Rojava de zimanê resen hatibû jibîrkirin. Di vî alî de ji bo nûkirin, nûjiyankirina ziman gavên mezin hatin avêtin. Bi hezaran perwerde hatin dayîn, dibistan û zanîngeh û perwerde hemû bû zimanê dayikê, zimanê Kurdî. Di vî alî de gaveke mezin bû. Her wiha vê yekê bi xwe dewlemendiyek di zimanê Kurdî bi xwe de jî çêkir. Bi hezaran helbest, gotar, roman, lêkolînên bi zimanên Kurdî, lêkolînên li ser ziman bi xwe, yanî alfabe û rêzikna rêziman wan de gelek gav hatin avêtin. Her wiha gava herî girîng ku di ziman de em dikarin hatî avêtin jî di rojava de bi taybet di aliyê zanistî de êdî zimanê Kurdî jî karîbû xwe pêş bixe di rojava de bû. Heta niha jî me çi qas didît di aliyê edebiyetê de jî û ji kevin de jî di aliyê efsane û romanan de Zimanê Kurdî karibû xwe berdewam bike bi vê awayî û pir pêş ketibû, zengîn bû, dewlemend bû. Lê di aliyê zanistî de kêm mabû zimanê Kurdî. Ew jî ji ber desthilatdariyê ne zimanê perwerdeyê bû. Ev pirsgirêkane hemî hebûn. Lê di şoreşa Rojava de ev derfet çêbû ku êdî em zimanê Kurdî derbasî perwerdeyê bikin, bibe zimanê perwerdeyê, bibe zimanekî zanistî, zimanekî global em bikaribin di zanistê de bidin bikaranîn. Destpêkê navê min Nehla Ehmed Otş. Ez bi Li Fakulteya Bijîşkî dixwînim sala duduwam e. Li ser zimanê me Kurdî em destpêkê cejna zimanê Kurdî li hemûyan pîroz dikin. Em pir kêfxweş in em gihîştine vê astê. Em niha bi zimanê xwe dixwîne, dibistanê me bi zimanê me ye, zanîngehê me bi zimanê me ne. Em gî pir kêfxweş in ji bo vê û ez serkeftinê ji her kesî re dixwazim ku zanîngehê bi zimanê xwe dixwîne. Bi rastî tiştekî pirî kêfxweş e ku mirov bi zimanê xwe bixwîne. Ez xwendekarê zanîngehê me, beşa ziman û wêjeya Kurdî. Di serî de em cejna zimanê Kurdî 15 Gulanê li hemû gelê Kurd û xwîneran pîroz dikin. Îro li Rojavayê Kurdistanê piştî 90 sal temam li ser şopa kovara Hawarê û li ser saya kovara Hawarê bi hezaran rojname, kovar, pirtûk, berhemên wêjeyî derketin. Îro li dibistanên Rojavayê Kurdistanê Bi sed hezaran xwendekar bi zimanê xwe dixwînin. Me astek baş qut kiriye. Hinek beşek jî ji xwendekara hene hîn qenaetiyê xwe bi ziman nakin, bi danpêdaneke giştî digerin. Ez bawer im ziman erkeke netewî ye. Gerek e her kes bi zimanê xwe bixwîne. Di salên pê de em hîn gavina mestir babin li ser asta navnetewî zimanê me bibe zimaneke cîhanî.